Ji bername jînge silav û hurmet temaşevanên hêja. Jînge hameya îro geliyê hespist ango newala hespist e. Ev der dikeve nav sînorê gundê hespist ê girêdayî ser navçeya Hezexa Şirnexê. Em ê di derbarê newala hespistê û hawirdorê de hin çavderiyên xwe bi we re parve bikin. Ez bawer dikim ew ê bername li gor dilê we be. Jînge dest pê dike. Belê temaşevanên hêja gerûgeşta me ya li newala hespistên didome. Ez dixwazim wekî behsa taybetmendiya ev zinar û kevirên vê derê bikim. Vê derê bi teqînekî çiyayî, teqînekî volkanîk li vir kevir hawirdorê berav bûne. Kevirên derdora gundê hespistê hemû kevirên bazalt in. Dişibin kevirên aliyê Qerecdaxa Amedê. Teşe girtina wan jî heman e. Wekî buğre gelek nav erdan wisa belav bûne. Araziyê vê derê hemû hema me re bijî bi kevir e. Kevira bazalt wisa me dikare pê nasib bike. Her wiha kevira bingehîn a vir newalê jî kevira wek xirêfî çêbûye. Çawa me re qerqeşûn dihelîne ew bermahiya qerqeşûn çawa xirêf dimîne. Ev jî tiştekî wisa ji xwe xweza jî însan jî ji xwezayê sûdwergirtiye hin tiştana çêkiriye. Ev teqîna çiyayî gava pêk tê hin dever wek xirêfî jî kevira wî dimîne û hin jî dibe kevirekî wek asın wek demir em kare bêjin. Bûyî qaydeyê wek kevira bazalt jî me re pê nasib dike. Kevirekî hem ji sermayê re baş e û hem jî ji germê re. Di germê de honik digire, sermê de jî germ digire. Taybetmendiya kevira bazaltê ev e. Ev jî wekî me got li herêma newala hespistê ango geliyê cehennemê kevira bi vî rengî kevira bingehîn na, kevira ku jor bela biye. Niha li vir li pêşiya min jî wek zinarekî heye. Di vî zinarî de jî ez dixwazim wekî behsa taybetmendiya ev zinarên bi vî şiklî jî bikin. Di van zinaran da temaşevanên hêja hene jî gelek dert e. Hene çêdibe. Cûreyê henê hene. Mesela ev jî wek fosîlê çêdibin. Hena ku me re destê xwe da bide ev hena gewîrî ye. Êca eva hişînî na. Naxêr ew nabe ev jî nabe lê hena reş û gewrî ji bo desthenekirinê dibe. Çünkü henayê xwezahî ye, hene jî ji ber vê çêbiye. Di dema zarokatiya xwe de tê bîra min me wek zarok me henê bi kevirê û avê tê de didan, destê xwe de didan. Bernameyekî me de me dîsa jî ev rave kiribûn. Lê niha li vir jî em rastat pêwîstî min pê dît ez pê behs bikim. Jîngeh didome. Temaşevanên hêja niha ciyê ez lê me jî sarincekî heye. Li vê derê li ser zinarê vê derê gelek sarincên bi vî rengê henin. Taybet ciyê bilind ev sarincan hatine çêkirin. Êca di vir de jî wisan rêyan hatine çêkirin. Rê hatiye birîn, kevir hatiye birîn ji bo ku ava baranê dema baran bibare divan qelşikan de weke rê bidîne bikeve sarincan. Ev jî taybetmendiyekî erê bi destê însanan hatiye çêkirin. Ji xwe jîngeh tenê ne ji bo riwek û xwezayî û ajalên xwezayî û wek kovî û însan jî jîngeh ji bo însanan e jî. Ev der jî însan li vir bicî bûne. Ji ber wî jî wekî min got li vir sarincekî çêkirinin. Kevir ji bo ku ev kevir hinkî bêtir li gor kevira jor. Ev kevir hinkî qels e tê kolandin.
ji xwe min rave kiribû besa kevirê kiribû ji ber wî jî li vir wek kêrê birîne bi 4-5 ciyan rê çêkirine û dûr da jî li pêşiya sarincê jî wek daxilbûna avê texliye bêkirinê ew ji dûr da şikilekî wisa çibe dema bi ser ve tije bibe dûr da diherike ew av jî digî dikeve nava xwezayê û ew riwek û giya û gihanekên derdorê ew jî bi ava wê jê feyde dibînin. Jîngeh didome. Bele temaşevanên hêja ger û geşta me ya newala hespîsê didome niha jî em hate ser tepîkekî wisan dîtbarî ciyekî balkêş li vê derê wek zîqzaq rê hatiye çêkirin ji bo daketina jêrê gelî. Ez dixwazim besa ev gelî jî bikim. Ev gelî çemê vê derê li ser gundê hespîsê tê pênasekirin. Di çem da gelek qamiş zî hatine wek xuya dike jî xwe û ez dixwazim balê bikişînim ser mijarekî din. Her wa qasek berê min behsa kevira vê derê û têkiliya Qerejdağê kir li vê derê çandiniya birincê jî demê borî dihate kirin. Ev bereberê berê çem araziya erdê vê derê hemû dikirine birinc û birincekî bi nav û deng bû jî birinca vê herêma hespistê û niha xwecihiyê gundê hespistê li qeraxê çem daran çandine êbrastî jî çandiniya darê meriv dikare bi her awayî erênî bihesibîne dixwazî bila dara meyve be dixwazî ne bila a meyve fêkiye be xwecihiyên gundê hespistê li qeraxê çemê xwe wisan حتانی شغل جیر دیجله زی هیات آو دیجله زی در باس به امی بحث وی درش بکی یعنی جور حتانی وی داره بره چم دا دارن فکیان چاندنه اف جی نشانه یا خودیله درکتنا خوزایه اف دوی آلی دمرد کاره خواجهی گنده حسبسته yani jboan ereni meru besavi tiştî bike çünkü hin cihan em diçin daruber tene birin jber ku ev herêma vê derê herêmekî volkanîk e li vê derê zêde daruber jî tunene ji ber wî jî xwecihiyê gund li vir duî alî da hinkî hişyarin û evî tiştî dikin êfêkî bin ne êfêkiyan bin li vê derê ev çandinî dikin ev jî taybetmendiyeke min xwest ez behs bikim. Ailedine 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 çıkavazin avet edbize dam kal sere vaznaru valata vazil sert dkhinem bizmani ledine ailedine mgot ve halim nabine ve bejnu vale bkhamline ve rabbe bere vesbeke sere chaye mne chaye kabare bkerine ailedine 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 navşerine kalama serdile mkri birine da çıkavaze nave khod bizim nave jimli servis nari vilati nabine ailedine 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 tu kavoka serheline ailedine
تماشاوان هجاوی داره جیه لنگ انسان هایه وسا یک اف دو اف سه چار پنج شش ایدی لور تعاسیه وسان لور تعاسیه شو لور دا جیه اوی کرشه لور دا وسا تعاسیه یعنی اف لور نشانه چیه؟ جبر کود دمسال بره دلوی داره وقت تقینا ولکانیک چی بود ما بحث کربون لور اوی گاوی کور نرم دبه که انسانی که دور دا بره وجی جوی فلاکت بره وجی دور دا وستان بتعسه او احتمال جی هیا لی دیاره و عشکرایه اف جی لنگی انسانه دور دا جوی که مگو تعسیه حتی وی داره جی کفشه لوی داره جی دارمندکی پجوک هیه و یکی ما بحث کر انسان به داره دا کتن خواره دور داجی درباس بونه و قاسی متره کی فرایی هیه ده درجاهی خواه گلکه یعنی مرکاره بیجه وکی قاسی 20 متره درجاهی خواه هیه براستی جی یه جیه کی بارکشه خودت زاند به داره دا چند کس درباس بونه چند نسل انسان کلور جیانه دوی داره دا درباس بونه خود بردانه نوالا هسپسته و آنجی نواله هل کشیانه سر زناره گلیه هسپسته براستی جی دم مرناف خوزای کردستان داد گره گلک تشتیم بالکش مرد بینه لسر مرد گلک هستیاری جی چید بین براستی جی لبان درانا گلک انسانه ما گلک قوم جیانه هزار بیرانی نمان چه بونه ام جیوه که اکیبا جنگه ام لوان جیه وسا دیگرن چاودری و دیتبارین خواه بقاسی درفت مبه ام دکشینن بوره پاروت کن ام باورد کن اف دنگ خوزای ما دگیجیه خواه ابی وان تشتین ام بحث بکن جبو زارو که من نفشه دومه جی ببه وک آرشیو دوی چارچوه دا ام دوی بیرو باوریه دانن دما ام دچنه جیه کی ام حتا کاربن هر دتایاوی داره ام دخوازن بکن وک دیتباری و بوره پارو بکن جبر ویجی جین وسا حبی کفره کی پجوک بجی یا داسیه کی پجوک بجی ام بالی دکشین سر اف جی جبو نشانه خودیل درکتنا خوزای میه و هر وها امه اف دنگ خواه هر بلند بکن جبو دنگ مبگیجی خواه نهاجی امه دا کفنه نواله امه هینکی بس هاوردورا نواله هسپستیجی جوره بکن جینگه بدومه نهاجی از هاتم سر کانیه کی آنگو جدر کا آوه خواجیهی گنده حسبستش ورد بیجن این مخلط اجا اف ناف جی جدما سوریانیان مایه شخوا این لگلک جیان ته بکارانی یا عین او جی دواتای کانیه دایه جبو و داره جی این مخلق ته گوتن یعنی جی این المخلق لگور دو که دبکو بگو هرجی اجال در دوره و کانی و جدر که آوه لور خواجیهی گنده حسبسته این کی دارانجی لور چاندنه و کی داره هناره هجیره مشمشه تعوکه دیسان داره دحلجی لور یک تایبت و صدانینه و در دوره و کانی جی پر فاتح هه جرا جی پر فاتح هند جیانا پورچه جی پورچه پیره جرا لوی داره ام پورچ نه همانه شاش نه فهم کردن لی تکلداری پیوه مگوت یعنی پورچ پیری و پور فاته هم نزیگه هواج بر ویجی میخواستیم که بالا بکشیم سر ویجی چونکه اف شیناهی سال خواده 12 مه لجی شلک جی آوی تمی شینه یعنی دشبه لعوز فلان جی یعنی ام بجی توزک جی مثلا چوانجی آوی هست که اف جی کو نم هبه آو هبه شلایی هبه لوی داره درته و سال خواده 12 متر گوستا شینه
Feyda wî jî nizanim yani qet duî alî de ez xwedî agahî ninim ji ber wî jî ez nikarim tiştekî pêşniyar bikim ji bo we lê wekî xwecihiyên vê derê jî ji bo vê tiştî dibêjin porê Fatê me xwest em hinkî behsa wê gîhayî jî ji we re bikin. Ev ber jêra beltika mirazan tê gotin. İnsanek ku divê derê de derbas dibin, kevirekî digire davêjin. Hin kes henin dibêjin ez xwe zû bigînim malê. Hin kes henin dibêje ez xwe zû bigînim xwarinê. Her kes li gora ewa xwe hêviyekî jê dike. Di wê çarçovê de kevir davjê. Min jî kevirekî niha avêt, kevira min jî kete ew beltikê. Ew kevira xwe jî min li ser hêviya azadiya zarokên rojê kir. Temaşevanên hêja niha ciyê ez lê rûniştîme ciyekî taybet e. Taybetmendiya vê derê çi ez dixwazim behsa bikim. Wekî di beriya vê rûpa xwe bidim, hin rûpên dijî min da behsa ciyê lingê însanan min kir û zehmetiya daketina digelî de jêr min kir berpal da. Niha ew zehmetî min jî kişand, niha min xweydan jî da. Êja vê derê jêra dibêjin piyê eyşûn, ango piyê eyşê li vê derê bêhna xwe daye ciyê ku niha ez rûniştîme. Ciyê linga min a rastî û çepê, ciyê linga eyşûnê ye. Li vê derê jî ciyê destê wê hene. Dîsa destê ku daye ber xwe. Ev jî her çendî meriv bêje wek rîvayet jî bê hesibandin lê bi dîtbarî dema meriv ev ciyê lingê dibîne ew rîvayet ji serê meriv derdikeve. Di pêbezkirinê de dibe ji bo temaşevanên me wek rîvayet bê hesibandin lê bi rastî jî çawa meriv niga xwe bide ciyekî ner şopa lingê derkeve li vê derê jî ew şopên bi vî rengî di zinarê vê derê de çêbûne. Ev jî gelek balkêş e, wekî min got daketin û hilkişîna vê derê gelek zehmet e. Hele daketin bêtir zehmet e. Ji ber ku giranî laşê meriv tê ser çokan ji ber wî bêtir meriv aciz dibe. Êca ev der jî wek ciyê rawestgehê meriv kare pênaseb bike. Xwecihî jî dema tên li vir eyşê bi bîr tînin û qasekî be jî li vir ronî dikin wekî ku niha min rûniştiye. Temaşevanên hêja niha jî em daketin alî jêr. Wekî min jor çawa behsa kevra bazalt kir û min behs kir min got kevra bingehîn, kevra kirsiye, kevra kir e. Ji xwe li vir li pişt min jî di rengê zinar da jî xuya dike. Hem kevra kir e û hem jî li wê derê şikeft hatine çêkirin. Di hundirê şikeftan da wekî derbasok rê hatiye çêkirin. Meriv dikare ji yekê derbasê ya din bibe. Ew jî ji ber ku kevra bingehîna vê derê kirse bi hêsanî hatiye kolandin. Ew jî însanan ji bo gelûr bicî bibin ew bi hêsanî kolandine. Lê taybetmendiyekî vê derê heye li vir wekî ciyekî nuqteya kontrolê jî meriv dikare pênase bike.
insanê ku divê derê de bi swarî derbas bûne, darbendekî çêkir du bi darbend hatine çêkirin û ji bo ku swar bi hêsanî derbas nabin, yan ji bo parastina xwe ew der bi kar anîne û yan jî ji bo derbasbûna em bêjin swaran bi hespan swar bi karwanî ku derbas bibin ji bo pêşîlgirtina wan yan jî wan kontrol bikin ji ber wî biye lewra jî ev der weke jîngehekî kevnar jîngehekî dîroka wê nayê zanîn gelek kevnar e bi rastî jî balkêş e hem jorê gelî rengekî meriv dadkeve newalê rengekî meriv hinkî jî dadkeve êca çem derdikeve pêşberî meriv bi rastî jî li vir navekî wek cehnemê lê hatiye kirin lê meriv dikare bêje ne li vir wekî cehnemê ev der bihuşt bi xwe ye wekî cinetê ye ji bo temaşevanên bernameya jîngeh pêşniyarekî ez bikim eger dem û çaxa we çêbe bilez û bez pel û potê xwe bidin hev û werin saetekî ve jî ev atmosfera vê devê bijîn. Çimkî ev der bi rastî jî ciyekî bihuştî, ciyekî wekî cenetê ye. Ev der li navçeya Hezexa Şirnexê li gundê Hespistê newala Hespistê li vir çemê Hespistê jî em ê qasek şûna dakeve xwarê hinkî behsa çem jî bikin jîngeh didome. Niha jî em daketin ber çemê borê heman demê de çem bi navê bora gundê Hespistê jî tê pênasekirin. Ev ava vê derê ava navenda Hezexê hemû ji vir diçe wê derê. Yani îhtiyaciya ava xwe Hezexî ji vê avê digirin. Ava ku jê re dibêjin borê bi devê herêmkî yanî dibêje borê lê çem e me dikare bêje jê re çemekî gelek fireyê jî divê boğaza darbenda vê derê de derbas dibe dikeve ser çemê Diclê yanî me dikare bêje şaxekî ji derka çemê Diclê ya vê derê yanî me dikare yek bêj jê ev e her çendî Dicle ji welatê Jorîn em bêjin dertê aliyê Amedê Birqleynê falan dertê jî li vir jî wek piştgirî dide çemê Diclê dikeve ser avê wek şaxekî picûk ê li vir be jî ev çemê vê derê dikeve ser Diclê wekî min got. Êca di vî çemî de bi rastî ev wekî çandekî a herêma gundê Hespistê çanda masîvaniyê jî heye. Êca di vî çemî de gelek masî hene. Çanda masîvaniyê jî li vê derê heye. Hem xwecihî û hem jî ji der însan têne liva nêçîra masiyê dikin. Lê ji bo nêçîra masiyan jî wekî ekîba jîngehê em vê pêşniyarê dikin ji bo temaşevanê xwe li gor pêdiviyê xwe îhtiyaciya xwe ew divê bêkirin lê nekî meriv biçe wekî em bêje teqemeniyekî bav jê avê temamê zindiyê nava avê bikuje. Ne di wê çarçovê de lê bi dasan be wekî şewt dasê dixin ji xwe ji keyfê diçin mesela yek du masî têra zikê xwe evê dikin ew cuda lê wekî qetiyamekî komkujiyekî teqemeniyekî bav ji nava avê ji wê re em dibêjin na. Ji ber vê jî di nava çemê vê derê de jî ew masiyên pelsor em jê re dibêjin gelek hene bi nav û dengin çawa birinca vê derê di wextekî de bi nav û deng bûn ev masiyê vê derê jî bi nav û dengin. Dîsa ez dixwazim tiştekî din têkildarî ev çem da bêjim evê derê wekî rêgeha karwanan e jî. Wekî me çawa behsa parastina jondirê şikeftan û falan kir êca ev der wekî darbendekî derbasoka karwaniyê ye jî. Karwanê ku em bêje ji serhedê hetanî ji Erzerûmê di ser Amedê de derbas dibe divir de hetanî Helebê dişin divir de derbas bûne. Ji ber vê jî li vir pişt min alî herêma gundê Bafê ciyê Qesra Alodîno
Alodino jî yek ji kesên mavdar ên ku li vê herêmê Merwî bi bîr neyne nabe, ji ber vê jî Xesra Alodino û gundê bafê li vir nihat keve alî pişt min lê ji bo ku dem û çaxa me û derfetê me çê nebû em me xwe negiyande gundê bafê û qesrê ji ber wê jî ew jî bila deynekî me be em ê di demên pêş de bi bernameyekî taybet wan derana jî ji we re pêşkêş bikin. Jîngeh didome. Belê temaşevanên hêja jîngeha me ya îro newala hespistê bûn. Em hatin newala hespistê me hin çavderiyên xwe bi we re parve kir. Em bawer dikin bername li gor dilê we derbas bûye. Em ê hewl bidin hefteya pêşî li ciyekî din, jîngehekî din li pêşberî we bin. Hetanî wê demê li xwe miqate bin, bi xatirê we. Daro veylo lo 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 veylo lo lo la ve konu bedaro şadlemen emrete Kelaşono bedaro veylo lo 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 veylo